Bismillahirrahmanirrahim. Gelê misilmana, di vê sohbeta xwe de ez ê behsa kelîma şehadetê bikim. Malûm e şertek ji şertê Îslamê kelîma şehadetê ye. Kelîma şehadetê yanî ew xeberdana ku miho şehdebûnê didê. Bi dilê xwe miho bawer dikê, bi zimanê xwe jî mihov dibêjê. Kelîma şehadetê ev e, Eşhedû el la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Ev kelîma şehadetê ye. Mana wê çi ye? Eşhedû, ez şehadebûnê didim bi devê xwe. Bawer dikim bi qelbê xwe. El la îlahe îllallah. Ti îlah nînin ji xeynî Xuda pê ve. Yanî ti kesê ku miho ji wa re îbadet bike û ewana jî layîqî îbadet bin tunin ji xeynî Xuda pê ve. Xuda layîqî îbadet e ku miho ji Xuda re îbadet bike. We eşhedû, dîsa ez şehdebûnê didim bi devê xwe, bawer dikim bi qelbê xwe, enne Muhammeden, heçîka Muhammed, Resûlullah, pêxemberê Xuda ye, Resûlê Xuda ye. Gelî misilmana, çima min ev kelîma şehdetê bi tenê min got? Çunku win jî belkî taqîb dikin, carna di televîzyona de mîqrafona didine ber hinek însana, dibêjine wa ka kelîma şehdetê bênin, nizanin kelîma şehdetê bênin. Yê ku zanibê bênê jî gelek jê mana wê nizanin. Êdî madem kî em misilman in, gerek hem kelîma şehdetê em xweşik telefuz bikin em wê bêjin û gerek em mana wê jî em zanibin. Yanî ev kelîma ku em dibêjin ka em mana wê çi ya, em dibêjin çi? Careke dî em ê tekrar kin, kelîma şehdetê ev a, Eşhedû el la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Ez şehdebûnê didim ji Xuda pê ve ti îlah nînin û dîsa ez şehdebûnê didim heçîka Muhammed Resûlê Xuda ya, pêxemberê Xuda ya.